Niha rewşa taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê çawa ye? Rastî jî ev demeke em bên her du taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê di bin dorpêçkirinekî zehmet de tê derbas dibe. Yanî ev zehmetî hemî hat kişandin ema me yanî ti carî me got em ê bi desta bê jî û bi çik bê jî bila bibe em ê nehêlbin karê şaredarî were sekinandin. Ji ber ku civak pêwîstî xwe bi karê xedemî heye yanî xizmetguzarî ya jî ji bo xizmetî civakê ti eleqa xwe ne bi siyasetê heye ti eleqa xwe ne bi tiştekî din heye. Yanî ev tişkî însanî ye, tişkî xedemî ye, tişkî ji bo vê miletî şaredariyê xizmetguzariyê vê miletî ji bo pêşkêş bike ku civak jî rehet jiyan bike, rehet jî di paqijtiyê de jiyan bike, civak jî em bên tiştê ku tê xwestin em ji wan re biqedimînin. Lê ema ev derfetina pir kêm bîn dest me de, ew jî bi netîceyê ku em bên hîsarê hatî çêkirin, netîceyê ku rê ser me hat dûpirçkirin. Em bên meseleyê avê tedî av tê qutkirin ser taxê em konibin wê çawa ku konibin textiye bikin avê bidin milet tedî ev çend roja kehrebe jî qut bî sûtemenî jî derbazî nav taxê nabe em mecbûr man em hinekî saetê kerebê pir kêm bikin yanî em ji pênc saetan niha sê saeta kerebê dişixulînin em bên bi roj jî me pir ew jî saetê wê daxistine saetê wê jî çar saet kêm kirine. Em bê wesat sekinîne, karmend naçin di karî, dukan hemî wek berê kar nakin. Yanî hinekî hereketên nav civakê de rastî jî hereketekî pir zeîf daxuyan kirin.